Em ê careke din berê xwe bidin Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Hevserokê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Nûrî Şêxo li gel me ye. Dema te xweş be gelek spas ji bo amadebûna te. Ez ê destpêkê bipirsim rewşa her du taxan çawa ye? Topbaran berdewam e. Tangên hêzên Supaya Erebî ya ser bi hikûmeta Sûriyê derbasî her du taxan bûne. Silav û rêz, îvar baş. Raste sê saetin şer dewam dike, sê saet bê rawestanin şer dewam dike. Di vê şerê de jî hemû cureyên çekan bi kar anîn. Em ê ji top, ji tank, ji obîs, ji racîmat em bibên li dijî taxê sêfîdan medeniyan hemû ev çekin li dijî gelê sêfîl bi kar anîn. Di encamê de jî 48 birîndar nav de jin, zarok, kal û pîr jî hebûn û 8 însan jî ew jî zarok û jin em ê li nav de jiyana xwe dest dan. Ev şer heyanî niha dewam dike. Şer bi kînekî mezin, bi heqdekî mezin, em bi nifretekî mezin li dijî her du taxan em ev êriş dewam dike. Êrişa van topana bi çi ye? Ez dixwazim bizanibin êrişa ku wan hêzan bi topan e yan bi çi ye? Êriş tang hene, tedî tang, top, topê 125 eyar, em bên ê sîlehê giran û em bên racîmat, tedî racîmat jî hene, racîmat wayî tu çêl fîşekî mezin dixwe yanê her derekê dikê ar li dijî taxê hemû bikaranîn, em bên heyanî niha jî dewam dike, ew êriş dewam dike. Baş e, ta niha çend kesên medenî di encama van şeran de û va êrişan de hatine kuştin? Heyanî berî saetekê 48 birîndar bûn, me got ji nav de jin û zarok hene, em bên û heşt jî şehîd ketine di nav de jin û zarok hene. Lê tax jî mal milkê gel wêran kirin, xira kirin, hilweşandin. Belê, çend mal heta na hatine hilweşandin, xirab bûn? Zêdetirî 300 mal, zêdetirî 300 mal em bên danê zirar dîtine û hilweşiyane, em bên zanê beşekî wê hilweşiyaye û heyanî naka jî ew êriş dewam dike. Baş e, êrişî nexweşxaneyan dikin? Rastî li Eşrefiyê misteşfe Emîn Osman heye, êrişî ser wê misteşfê kirin, niha ji kar derketiye. Belê. Êrişî dibistanan, qutabxaneyan dikin? Êrişî her derekê dikin wek hov in, ez zanim yani min zanê xwînvexwar in, bi kîn in, bi heq in, şerekî bi kîn û bi heq de. Belê. Ew hêzên ku êriş dikin niha kîjan hêz in? Ez te re kanim bêjim. Cebhet-i Nusra heye, Daiş heye, Qaîde heye, Îslamî radîkalîst heye, Em ên hikûmetê Şamê jî tê de heye, niha êriş li ser taxê Şêx Mesûd Eşrefê ji hemû va kesna ve bi ferman û telîmatî dewletî Sûriyeyê, hikûmetê Sûriyeyê demkî niha ev êriş dewam dike. Di du ê bêtir di sefê qorê silha destpêkê de em ê Emşat û Hemzat in û Nûridîn Zengî ye, ev jî yekser bi MÎTê ve girêdayî ne. Hemû telîmat û tewcîhat û perspektîf ji MÎTê digirin û niha MÎT wana fînanse dike. Belê. Te behs kir 300 mal di encama van êrîşan de hatine rûxandin. Xelk, xelkên van malan, van deveran rewşa wan çi ye? Aware bûne? Rastî jî zanê yanê mecbûr bî li cem însan mirovê xwe bicivîne. Em ên hinek zanê mecbûr bîne yek hewş cih mal jê re hatî dîndin hatine bicihkirin. Rastî jî zanê zate berê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî nîvê wê xerabîye. Şerê 14 salan ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ama Şêx Meqsûd wêran kiribîn, Eşrefiyê wêran kiribîn û carekî din niha wêrankiriyekî din bi destê hikûmetê Sûriyeyê demkî êg dixwaze divê me Hafiz Esed Beşar hilweşan, hikûmê Be's me hilweşan, yanî em ê hikûmetekî din çêbikin, eynenî ew zihniyet û ji wê jî zehmetir û radîkaltir e. Niha hûn rê didin xelk xwe bigihêjin ciyên ewletir. Yanî ku diherin? Na kî de ji taxê rehîne digirin. Ê didê jî mertal didin şalandin li hember asayîşê dikin mertal. Ê din jin û zilam bi tenê dikin û li gundewarê Helebê jî bi ci dikin. Niha metirsiyakî gelekî mezin heye li ser jiyanê kesit ji Şêxmeqsûd û Eşrefiyê derketine, rewşiya wan ne diyar e, rewşiya wan xetere li ser heye. Li heyanî Serayê Efrînê jî em bên bi dehan malbat û ciwan hatin girtin, naka wa ciwanna jî li hember me mertal didin şalandin. Baş e niha topbaran berdewam e? Belê, belê topbaran nesekiniyaye, qet rawenestiyaye. Çekên ku li ber destên hêzên asayîşê ne, çekên giran in yan sivik in? Zaten tedî qes hedê ji ji Esrefî û Şêx Mexsûd derket û çek ê xwe giran bi xwe re derxistin. Dest asayîşê de em bên zanê çekit sivik hene. Lê îradê wan îradê wan xurt e, biryarê wan xurt e, îsrarê wan, hezkirinê wan jiyanê xurt e, vê berxwedanê bêempa dikin. Hûn daxwaz nakin HSD were bi hawara we? Rastî Yani em ne bes van hesedê dikin. Em van tevayî Kurda dikin. Yani ji Başûrî Kurdistan heyanî Bakirî Kurdistan û heyanî Rojhilatî Kurdistan û Kurdek li dinyayê li ke heye heke rabin ser pêyan piştgiriyê Şêx Mesûd Eşrefî bikin, rayekî giştî amade bikin, li hember Tirkan zextekî çêbikin û rayê Ewropiyan û Amerîkiyan jî li dijî vê şerê diyar bikin ji bo ku gelê Şêx Mesûd Eşrefî di qetliamnî mezin re derbas nebe. Piştî em bêjin îtîfaqa Dîmeşqê dibêjin yanî piştî îtîfaqa Dîmeşqê li gel Îsraîlê ev êrîş dest pê kirine. Bangawaziya we ji bo Amerîkayê û welatên derve çi ye? Yani na em bixwazin nexwazin Amerîka dewletekî garantor e. Tedî em ên heyanî hinekî em ên zextê Ê ê aborî li ser hikûmetê tedî li hember wê biryara nehebîn. Em ên zanê tê vê karê bike, em ê vê karê bikin. Yanî ji bo şer tevayî Sûriyeyê rawestê niha li ser wan şer çêkiribûn, şer fikiribû yanî ê Amerîka û Ewropiyan. Yanî ez te re nuqtakî bêjim, niha di rayê giştî de pir lîstokên qirêj hene. Bi taybetî ev hikûmet bi hemû rêbazan dixwaze rayê giştî li hember Yanî taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê kenî hew dijwar in, hew êrişker in û wan tade kiriye lê qet nizanin ku ji taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê kedkar in, feqîr in, bedengaz in, em ê nişteciyê wê rewşê wan hî aborî normal e, em ê ew asayîşî dor de heye, ev xeterî li ser dewletê qet nîne lê dixwazin vê hemû tadlîl bikin, em ê zanên bervacî bikin. Niha Amerîka yekser Amerîka dibê ge destwerdanekê li vê bikê, vê şerê bisekinînê û gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê jî em ên ji vê qirkirinê, vê cînosaytê em ên xilas bikin. Bangawaziya te bo Kurdan û Kurdên Amerîka û Kundên Ewropayê çi ye? Bi taybet bangawaziya te bo berpirs û serokên Kurdan. Yanî niha ez dikarim bêjim li Başûrê Kurdistan em ê birêz Serok Berezanî, em ê Nêçîrvan Berezanî, em ê bên Mesrûr Berezanî û Bafil Talebanî ev li Başûr bibin piştgirî gelê Şêx Mexsûd û bandorêkî erênî li ser raya giştî ê Ewropî, Emerîkî û Tirkî çêbikin, di bin zextkî de çêbikin ji bo wî em bibin va şerê pêşî lê bigirin û em bên cûniseytkî nû, qirkirinkî nû, em bên yanî em bên meczerekî nû vî gelî biparêzê. Ev dereceyekê hikûmetê Başûr em bi hevserok em bi serokin xwe kanin vê rolê gelekî baş bilîzin û li ser Tirkan jî zextê bikin. Baş e, we bangawaziyek ji Serok Barzanî kiribû ku dengê we bigihîjine cîhanê. Hûn ji biriya dengê Serok Hûn dixwazin Serok Barzanî çi bêje dinyayê û çi bêje Kurdan? Ma na te dî Kurd li ku bê Kurd e. Yani zanê Kurdek li ku bêşê Kurdek li dinyayê dêşê. Ji ber ku gelê Şêx Mesûdê Eşrefiyê 80% wê Kurd e. Em di qetliama re jî derbas dibe. Birêz Berezanî kanê nifûzê xwe baş bi kar bîne û em wê raya giştî jî gewrandinekê te de çêbike û kanê zextekî jî li ser Tirka çêbike. Belê. Em derbarê hûn çi dixwazin bêjin xelkên niştecihên Eşrefiyê û Şêx Mexsûd? Hûn dibêjine wan vê carê jî dikarin wan biparêzin û cihê wan neyê berdan? Helbet em kanin biparêzin û ez îradeyê xurt em bên destanekî nû di berxwedanê de Şêx Mesûd Eşrefiyê tê nivîsandin û em bawer dikin gelê me ê Şêx Mesûd Eşrefiyê jî em bên ber ber ew ê nekeve em bên bandorekî dihêlî şerî teybe de ser wî çênebe yanî sefahatin û televîzyonin û îzahen û em bên zanê welhasil em bên bi derewan dixwazin gumanan çêbikin dixwazin em bên zanê di serê însana de Pir pirsgirêka derxînin, ji wan guhdar nekin. Feqet em wê li cem me wek ragihandin rastiya ge heye em didin ew ê rast bê. Ji ber ku dijmin dixwaze berî giya te bêbandûr bike di rêyê ragihandinê. Baş e, Sipayê Erebî yê Sûriyê dibêje me êrîşî Hesedê nekiriye li Helebê. Rast e wan hîn êrîş nekiriye yan êrîşê wan berdewam in? Ma qey zanê ev 48 însan belkê gihîştibe 50 jî û belkê şehîd jî zêde bibin. Yanî qey gelo kê kuştine evna, kê li van daye, kê ev malina xera kirine? Ma zanê ev min Hesedê li Şêx Mesûd û Eşrefê heye bi îtîfaqî yekê Nîsanê em min bendek tê de heye zanê Hesedê li ber rayê giştî hemû çekên xwe giran û leşker wek YPG, YPJ jî derxist. Rayekî bê zanê û baş dike. Lê ewa ez te re bêjim yanê niha daîmî ev hikûmet dixwaze gelê Sûriyê li hember Şêx Mexsûd Eşrefiyê sor bike. Ew bi şiaratên ansurî, şiaratên em ê zanê şofînî dixwazin li hember taxê gelê Sûriyê sûcli der gelê Şêx Mexsûd Eşrefiyê sûcli derxînin, dest davêjê nirxê gel. Dixwaze gel Bînê rû bi rûyê hev û şerekî navxweyî dest pê bike. Ê din jî di şeva Sûdaşevê de tank tune, em bên zanê top tune, em bên zanê racîwat jî tune ye. Ê gelo ev gelê Şêmasûd Eşrefê çawa ê konibê êrişî ser em bên bendavê yan jî kontrolê ê ê dewletê bike? Ev bahane ne, dixwazin dagirkeriyê bikin, ji ber wê jî zanê zemînan di rê ragihandinê de Dixwazin ji gel qenaetkirinê bidin ge Şêx Mesûd Eşrefî gelekî xeter e. Ev ji rastiyê dûr e, gelê Şêx Mesûdî aştîxwaz e, biratîxwaz e, wekhevîxwaz e. Ji ber wê jî baweriyê me bi aştiyê heye, ji bo aştiyê jî em amade ne carekî din li ser masan li hev rûnin, em pirsgirêkê xwe em ên bi gotûbêj karin çareseriyê jê re diyar bikin. Niha kerebe li taxan heye? Kerebe ê cînetûra hin jî heye hin jî tune ye tevî topbaranê pir ji kar derxistin. Ema ê dewletê jî ji te re bêjim hema ket hukmê 25 ra zêdetir yan saetekê jî pênc deqa jî kerebe bi zanebûn ser taxê qut kirine em vê danê û nêlin werşê îslahê jî derbas bibe ev niha rewşê Şemazda Eşrefiyê em vê aha derbas dike. Baş e av li her du taxan heye projeyên avê kar dikin? Tevî binesaziyê wê ê avê gelekî kevin e, pir etalê wê gelek hene. Qismek av digînê cina qismek nagînê cina. Lê dewlet xwedî li erk û misyonê xwe dernaye û em ên va binesaziyê jî carekî din lê avê û binesaziyê em ên ser nasekine û ne piştgiriyê wê dike ne alîkariyê wê dike na jiyan va tertîbê dewam dike. Înternet li her du taxan heye? Înternet carna heye carna tune ye. Yanê bi vê çi heta re wî lîstok ye yanê zanê li hember me pir dilîzin saetekê xwe dikin pênc deqa tê Du saeta xwe dikin, saetekê tê, bi vê tertîbê zanê li ser vî gelî lîstoka çêdikin. Hikûmeta Sûriyê dibêje xelk êdî her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çol dikin, rast e? Na ê çol dike zane ew kesê min got niştecî ê li derê rûniştine ew wek mîvan li cem me bûne ew jî zane netîcê metirsiyê wan û daxê hikûmetê demkî hatiye û sîstema behsê hilweşiye Zanê ji tarsî ki di qetlîama re derbas bin ew gela hat Şêx Mesûd. Niha eynen hew gela carekê din vedigerê malê xwe. Belê. Hûn çi ji xelkê dixwazin ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê? Yanê niha em Efrîn me dît çawa bû. Carekê din em naxwazin qederê Efrînê Şêx Mexsûd jî çêbibe. Yanê em ê li ku jiyan bikin? Yanê em ê çawa jiyan bikin? Jiyanekî bêromet ji bo me he bibe yanê carekî din bêromet em jiyan bikin. Yan jî em ê bimirin yan jî em ê taxit xwe biparêzin û ez bawer dikim em ê bi vê parastinê jî hesretekî di qirtkên neyaran de bêlin. Ê bi wê hesretê jî ez bawer dikim derbas bibe, bi wê hesretê bimînê. Hîç peywendî hene ku ev şer ra bê rawestandin yan peywendî nemane êdî? Em daîmî amade ne. Em yanî pir ji aştiyê hez dikin. Însanî ji jiyanê hez dike, dizane yanî naxwaze şer bibe. Û em jî ji şer têr û tijî bûn. 14 sal in şer heye, 14 sal in hemû ser erd û bin erdê vî welatî talan bû, bî tar û mar. Em bên zanê kuştin jî her malekê ye ku tu du sisê jî têne. Gel û dem demê aştiyê ye. Divê ke ev hikûmet berjewendiyê gelê Sûriyeyê di ser hemû berjewendiyan re bigire û Sûriye gelê Sûriyeyê li hev rûnin, pirsgirêkê xwe bi diyalog wek biran li ser maseyê çareser bikin. Birêz Nûrî Şêx û Hevserokê Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê mêvanê me bû. Gelek spas ji bo amadebûna we. Silav û rêz.